Hezkirina pereyan. Eger Xwedê bi pereyan ji me re bextewar kiriye, divê em nehêlin ku perê dilê me hişk bike û diyariya Xwedê ya xilasiya herheyî winda bike. Bengeha vê prensîpê reaksiyonên negatîf yên Fêrîsiyan li ser çîroka Cêsosa ya karemendê neheq di destpêkê Lûqa 16 de. Ji bo hinkirina û çîrokê temaşvanên mebest 12 şagirtên û Fêrîsiyan jî ji ber ku temaşvanên duyemîn yên vên bihîstin, lê dema ku em li ser nivîsê berdewam bikin, Fêrîsî dibin temaşvan bengehîn. Di çîroka Mîrzayê Neheq de Îsa pesnê mizgîniya da ji ber ku ew bêaqil bû û ji tengasiyê derket, tevî ku ew ne bawermend bû û tewra Xwedêyê dewlemend yê ku ji alî yê gernendiyê wî ve hat xayînkirin, ji şaraziya muzakeriyê ya mêr bandor bû. Wî dikarîbû perayan bîne xezînê, di çîrokê de ev rewşek pir girîng e. Her çend axaftina Îsa ji şandiyan re hat şandin jî, wî dixwest ku Fêrîsî jî fehm bikin ku mirov heyranê tevgerên wan yên rêberên olî ne, wekî ku bi kifirekî neheqiyê re çêbû, lê ev yek li ber çavê Xwedê nefret e. Wan jil û bergên xwe yên zêr û tajên xwe li ber xwe didin û mirovan heyranê wan didan ji ber ku em rêberên olê bûn. Ma dibe ku tiştek li ber çavê Xwedê şêrîn, ecîb û baqil be lê heram be? Hingî Îsa xebera xwe ji Fêrîsiyan re got, Mizgîniya Lûqa 16 ayet dew çar û dew pênc, Fêrîsiyan ku Perehez jî ev tişt bihîstin û tinazên xwe pê kirin. Hingê wî ji wan re got, Hûn yên ku xwe li ber Xwedê rastdar derdixin, lê Xwedê bi dilê xwe dizane, ji ber ku tiştê ku mirov bi qîmet e, li ber Xwedê heram e. Û Ferîsiyên ku perehez bûn jî ev tişt hemû bihîstin, lê ji vê yekê nizan bûn. Wan tinazên xwe bi kurê Xwedê dikirin. Wan bawer nedikir ku ew kurê Xwedê ye. Lê wî rastî ji wan re digot, wan dizanîbû ku ew tiliya xwe nîşanî dûrîtina wan dike, tevî ku gelek şagirtên wan heyranê wan bûn. Paşê ji wan re got, Hûn ên yên ku xwe li ber mirovan eşkere dikin, çawa ku zalim kir, lê Xwedê bi dilê xwe dizane bi rastî ew di çavên mirovan de bilind e, zengîn û deyndar. Bi rastî ew li ber mirovan bilind e, mirov li ber Xwedê heram e. Ji bo ku ew vê fikrê fêm bikin, Îsa ji wan re got, Zilamê dewlemend û Lazar ji wan re got, Wekheviya her du çîrokan hebûna mirovekî dewlemend e, Lazar wekî belengaz bû ku li ber deriyê dewlemend razayî bû û wî dixwest ku ji pariyên nanê kûçikan bixwe. Ji dewlemend de tu bersîv nehat û di dawiyê de Lazar Bi lanza mir û ket bi hûştê da hemêza Brahîm da. Û paşê mirov dewlemend mir û çû ezabê. Wî dikarîbû Brahîm û Lazer bidîta lê nikarîbû ku herê ba wan. Û wî ji Brahîm rehme xwest dema ku ew di îşkenciyê da bû. Ji ber vê yekê Brahîm jê ra got ku êdî dereng bû û wî nikarîbû alîkariya wî bike. Nameya ji Brayîn re dibêje û wek ku ji mirovan re hatiye tayînkirin ku jarekê bimirin û piştî wê dîwanê û ev eslê gotinin Brahîm ev e. Ez çûm ba te û ez nikarim alîkariya te bikim. Piştî vê yekê zilamê dewlemend ji Leezer xwest ku herê û pênc birayên xwe hişyar bike ga 40 benda wan e, eger ew peyama hêviyê red bikin û xweperest bijîn ga em bersêva Îbrahîm bibînin. Mizgîniya Lûqa, ayet 29 û heta 31. Bersêva Brahîm, Brahîm jê re got, Mûsa û pêxemberên wan hene da ku ji wan re bibihîzin û wî got, Na bavo Brahîm, lê eger yek ji nav miriyan herê ba wan, ew poşman bû û ji wî re got, Heqa ku ew guneh nedin Mûsa û pêxemberan, heqê yek ji van miriyan rabe jî, ji wan bawer nakin. Ji vê çîrokê diyar dibe ku Îsa behsa vejîna xwe dike û dibêje, Her çiqas pêxemberên we hebin û hûn min bibînin û keremetên min jî bibînin, wan bawer nedikir ku di delîlekî vejîna min a ji nav miriyan hebe û bi rastî jî ev bû. Carnan Cesûsa gava ku ez ji bo nîmûnê diaxivîm, ji bo nîmûnê rastiyekî teolojîkî li ser bihûşt û dojehê nizane, bi awayekî mentîqî em difikirin ku hûn li bihûştê ne û hûn dibînin ku hêzkeriyên xwe di ezab û wêraniyê de gazî we dikin. Lê ev çîrok ne hînkirinekê li ser bihûştê ye, lê Îsa mînakek û çîrokek bi kar tîne ku Ferîsî li ser jiyana wan fem dikin. Wan çawa dijiyan û çawa dirav û dewlemendiya xwe bi kar anîn. Ewana serbilind bûn ku serwerên dînî bûn û xema feqîr û bilengaz nedihatin, tevî ku wana dikarîbû alî wan bike. Pêxembertiya Îsa di Metta 21 ayet 18 de hat cih. Pêkanîna pêxembertiyê. Gava ku ew dişûn hinek ji nobedarên hatin bajer, her tişt ji serekên kahînan re gotin. Îcar ew bi rîhspiyan re jiviyan, şîret kirin û gelek zîv dan leşkerên got, Bêje şagirtên wî bi şev hatin û dema ku em razî bûn ew dizîn. Ger ev yek ji aliyê walî ve were bihîstin, em ê bi wî re sempatiyê bikin û we rehet bikin. Ji ber vê yekê wan çîrok girt û wek ku ji wan re hatibû hînkirin, kirin û ev gotin heta îro di nav cîhiwan de belav bû. Ev piştî qiyametê bû. Metta mebesta çi bû? Çaxê wî her tişte ku qewîmî got. Em vegerin ser çîrokê û bizanin ku beriya ku Îsa bê xaçkirin û definkirin, Ferîsî diçûn ba Pîlotos û pê re dipeyivîn. Lê piştî ku ew hat definkirin û ew xistin gorê, Ferîsiyan nobedar û leşker li ser gorê xistin, da ku kesek were ku bihîstê bidize. Piştî qiyametê ev tişt kirin. Wan dest pê kir û got ku kesên ku ew dizîne hene û ew ji nav miriyan re nebûye. Û tiştê ku wan dixwest çêbû û wan nobeder danîn û erdhejekî dijwar çêbû û milyaket xuya bû û kevir gêr kir û nobeder tirsand û ew di cihên xwe de sar bûn mîna ku mirin. Yên ku amade bûn dest bi vegotina çîroka vejîna Mesîh kirin, wataya peyva bi her tiştê ku bû ev e. Îcar ew bi qalîkê xwe li hev civandin, meşiyan, gelek zîv dan paniye û gotin, Bêje, şagirtên wî hatin ba min, ew ê pîroz bibin û ew ê pîroz bibin û derewan bikin. Hingî wan got, Eger walî bibihêze, ew ê bi wî re hevxemiyê bikin û wê dilniya bikin. Îcar wan ev çîrok girtin û we ku ji wan re hatibû hînkirin kirin û ev gotina heta roja îro di nav cihûwan de belav bû. Bêguman wan laşê wî nedît û ew bi xwe pirsgirikekî mezin bû. Rêberên oliyê diyariya xilasiyê winda kirin û piştî ku encumûna mezin pêk anîn jî li ser vê yekê nalîn kirin heta ku ji vîna Sahdarîn bi mirina Stîfan ve keviran razî bû, ji ber ku wî ji wan re qala vejîna Îsa Mesîh dikir. Ev me re dide pirsek ku em li bihêzkirin û bersîva bidin, Îsa çima navê li zarê belengaz anî ziman, lê wî navê zilamê dewlemend negot? Ma dibe sedem ku navê feqîr di pirtûka berx de hatibe nivîsandin û navê zilamê dewlemend nehatibe nivîsandin. Ev renemik pir girîng e ku mirov li ser bifikire ji ber ku em zindî hîn jî nikarin biryar bidin. Bê guman biryara herî girîng Xudan Îsa Mesîh wekî xilaskarê xwe yê kesanê ji guneh qebûl kir û derî ji satora vekiriye. Biryara duyemîn a girîng bi mirin û vejîna Mesîh va girêdayî ye. Wek Xirîstiyan divê em di nav daxwaza Xwedê ya bêkêmasiyê de bijîn û di her tiştê ku em dikin de razîbûna wî bigerin, di nav awayê ku em çavkaniya xwe yên madî bi kar tînin.